Bi amadebûna Serok Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê, Mesrûr Barzanî, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê, herwiha kesayetiyên siyasî, olî, wezîr û parlamenteran termê Kerîm Şengalî Wezîrê Navxwe yê berê yê Herêma Kurdistanê ji Dobeyê bo Kurdistanê hate vegerandin. Kerîm Şengalî Wezîrê Navxwe yê berê û Rêveberê berê yê Ofîsa Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê bû ku ji ber nexweşiyê di temenê 75 saliyê de koça dawiyê kir. Kerîm Şingalî sala 2022 bo wergirtina çareseriya pizîşkî çûye derveyî welat, di Hezîrana 2022an de vegeriyaye. Ji wê demê ve di bin çavdêriya pizîşkî de bû. Kerîm Şingalî sala 1993 bo 1994ê Rêveberê Giştî yê Asayişa Herêma Kurdistanê bû. Piştre bû Wezîrê Navxwe yê Herêma Kurdistanê. Serok Barzanî da xuyakirin ku Kerîm Şingalî endamekî çalak yê Partiya Demokrata Kurdistanê bû. Piştî ku zanîngeha xelas kir, serpereştiya proseya şehîdên Eylûlê kir. Ew kesê rojê zehmet bû ku herdem bi dilsozî kar dikir. گەورە و مێرەبان لەم ڕۆژەدا زۆر ئەستەمە ئینسان بتوانی قسە بکات، چونکە هەڤاڵێکی زۆر نزیک، برایەکی زۆر خۆشەویستمان لەدەستداوە. کاک کەریم هەر لە تەمەنی مناڵیەوە لە خانەوادەیەکی کوردپەروەرەوە پێگەیشتووە کە قوتابی بوو لە کولیەی یاسا لە بەغدا. لەو وەختەوە کەریم ئەندامێکی فەعال بوو لە پارتی دیموکراتی کوردستان و دوای ڕێککەوتنی 11 ئازاریش زۆر گەنج بوو، بەڵام کە تەخەڕوجی کرد لە زانکۆ سەرپەرشتی ئەو پرۆسەیەی کرد هی شەهیدانی شۆڕشی ئەیلول و لە ڕۆژانی تەنگانەدا بەڕاستی پیاوی ڕۆژانی تەنگانە بوو. من شاهدم، شاهدی تێکوشان و دڵسۆزی و وەفاداری ئەو برایام. سەرەخۆشی لە کەسوکاری دەکەم، بەڵام پێشەوان سەرەخۆشی لە خۆم دەکەم. جێگەی بەهەشتە ئینشاءاللە و مردن ڕێگایەکی حەقە، هەر کەسمان بە ڕۆژی خۆی دەگاتێ و ئینشاءاللە خوا میللەتە بپارێزی و کوردستان بەختەوەر بێ و ئاوەدان بێ و ڕۆڵەی دڵسۆزی وەکو کەریمیش ئینشاءاللە هەمیشە هەر لە خزمەتی ئەم وڵاتەدا بن و زۆر سوپاس.